Ji ronahiya Kurdistanê ji Rojavê Kurdistanê dema we xweş be bînerên hêja îro 18 Adar 2026 ji rojan jî roja çarşemê bi bernameyeke din a xeleka Rojava ronahî em li pêşiya we ne. Em ê di saeta destpêkê ya vê weşana xwe demê hewl bidin ku bi taybetî bandora Şerê niha ev 19 roj in li ser asta Rojhilata Navîn heye û bandora wî ya li ser cîhanê di nava wê yekê de jî rewşa gelê Kurd wê bi çi awayî be. Em bi riya mêvanên xwe yên hêja bi webînerên hêja re parve bikin lê ew jî piştî vê navberê. Belê carekê din dema xweş be bînerên hêja me got di saeta destpêkê de em ê hewl bidin ku ji nava Krîz û rewşa heyî ya li Rojhilata Navîn pirsên sereke yên ku hene mijarên sereke yên nirxandin em ê bi riya du mêvanên xwe yên hêja binirxînin hem ji Başûrê Kurdistanê û hem jî mêvanê me ji Teksasê ji eyaleteke Amerîkayê heye ku em ê destpêkê wê yekê bêjin ku Doktor Mehmûd Ebas hem nivîskar û hem jî lêkolîner li Teksasê bi me re amade ye. Doktor şeva te xweş be. Dema we xweş bê silav û rêz te re ji bînerê delala û pîroz bê roj Qisûrê me girim dixwest berî wela berî wextê xwe ye hejdehê heyvê ye bes pîroz bê eyda Newrozê li wa û li milatê me yê Kurd timamî. Li te jî pîroz be doktor tu her hebî. Doktor beriya ku em bi mêvanê xwe yê jî yê din jî bi bînerên xwe bidin naskirin û bi bînerê xwe yê din re jî hinek pirsan bikin dê gelek pirsên sereke bi taybet yên ku em dixwazin Bizanibin gelo ku civaka Amerîkayê jî mîna hikûmeta Donald Trump difikire ji ber wê yekê gelek pirsên di serî her kesî de heyîn. Ez dixwazim îşev ji te pirs bikim lê beriya ku ez derbazî nava van pirsan bibim ez hema wê yekê bêjim ev 19 roj in şereke dijwar li Rojhilata Navîn heyîn ku bi serkêşiya Amerîka û Îsraîl a êrîşeke li dijî Îranê pêk tê. Gelo ev Bandora şerê ku heyîn, dengvedana ku heyîn li wî alî cîhanê çawa cihê xwe digire hem di çapemeniyê de hem jî di nîqaşên rojaneyên di nava civakê de? Dubare silav û rêz. Li bandora êna li Amerîka gelekî bandora wê xuya dike. Di gelek wara de di aliyê siyasî de roleke gelekî xirab tê xuyakirin. Di aliyê aborî de hinûk dest pê dike hinek bandora wê na giranbûna wê na di civaka kurdî di civaka ya Amerîkî timamî de xuya dike. Di warê tekiliyê navdewletî de ji kê xuya dike heta rêveberiya Trump bi xwe ji kê û li weke kêmasîkê pê maye di derbarê ku bi taybet ew yani dewletê hevpeymaniyê pê re û dewletê yê ku tên xuyakirin dostê wê na weke Ewropa wana heme hatiye xuyakirin û piştgirtiya wê na di vî şerî de nakin. Di warê siyasî de di hundirê Amerîka de Partiya Demokrat gelekî dij disekinê heta hinek îro ev deh yekî ji hundirê Rêveberiya Trump bi xwe ji kêkî sereke xwe ji rêveberiyê xwe kişand dijê şerê ku tê kirin di Îranê de. Hinek yanî nakokî ew dikarê bê axiftin di hundirê ku Partiya Komar bi xwe de jî çê dibê. Lê eva hatimam nakevê wê wetayê de ku ino Amerîka ew rêveberî bêhtir giranbûna xwe ya nake da giranbûna xwe weke dewleteke împeratorîkê di dinyayê de vegerênê. Di warê aborî de di nav civaka Amerîkî bi xwe de xuya dike giranbûna bihabûna yanî xwarinê di hundirû de ya herî gireng giranbûn û bihabûna benzînê li Amerîka yanî heta di vê di Texas de weke nimûne ji te re bêjim di dema vê heftiya tawî de te bêhtirê dolarekê çûye ser galonekê dibêjime te galonek 4 lîtrin teban. Çûye ser zêdebûne bûa û axiftin tê kirin divê heftî ke dî halo bimînê heye heta dolarekî dî herê li vilayet ne dî gelekî bandora wê gelekî feratir bûa. Ya herî girantir di ji bonî rêveberiya Trump in û dewletê weka Brîtanya, Fransa wana piştgirtiya wê nakin, ne dibest piştgirtiya şer nakin heta piştgirtiya ku parastina yanî neftê ya bazirganiya neftê di dinyayê de nakin. Banga wêna, banga wana dikeve wê wetayê de teban di warekî siyasî de metirsîk heye ev timam redel Trump. Wê derbarê ku dijê Ewropiya sekinî di gelek wara de. Belê ji xwe em ê bi awayeke berfirehî li ser vê yekê jî nîqaş bikin doktor ji ber ku gelek weke we jî anî ziman gelek aliyên ku hevalbendên Amerîkayê bûn lê di nava vî şerê de diyar e ku ne alîgirê şer in ango em bêjin naxwazin li kêleka Amerîka ew jî ji rewşa heyî bandor bibin. Lê me got mêvanekî me yê din jî hêja heye ku ji Başûrê Kurdistanê ye ku ew jî Hêwa Seyîd Selîm endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Kedkarên Kurdistanê. Heval Hîwa şeva te xweş be. Dema weş xweş bît. Heval Hîwa em hema wê yekê bêjin ha piştî ku ev şer hema dest pê kirî heta roja îro li Başûrê Kurdistanê jî rojane êriş pêk tên. Niha ev êrişên ku li ser navendên ku tê gotin navendên kampên civakî yên sivîlan in yên ku em bêjin partiyên Rojhilatê Kurdistanê ne. Rewşa giştî ya li Başûrê Kurdistanê bandoreke bi çi awayî lê kiriye? Belê mixabin piştî serhildanê ew zenga li nêwan Îsraîl û Amerîka li rexekî û Îran li rexê din, bi rastî hêriş û pelamarên Îran û dostên wî yanî ew hêzên ke girêdiyay dewleta Îranê ne bo ser kempî awarey hêzên Rojhilatî Kurdistan rojane dom dikat. Îro bi şev çend car pelamarî wan hebû bo ser kempî sivîl nişîn li qezayê li şarî Koya li Silêmanî li kempî awarekan bi rastîş ema bandorê wî لەسەر ڕەوشی ئەو خەڵکە کە بە ڕاستی خەڵکەکی سڤیلە، خەڵکەکی بێ چەکە، خەڵکێکە کە ساڵانێکە لێرە ماوەتەوە بەهۆی پرسگرێکی سیاسی لێرەیە، بەڵام بەداخەوە مخابن بە کۆماری ئیسلامی و هەتا ئەو هێزانەی کە لە ناوخۆی عێراقن کە گرێدای کۆماری ئیسلامی نین، ئەو گروپ و میلیشیانەی سەر بە حەشدی شەعبی بە بەردەوامی بۆردومانی خەڵکی سڤیل دەکەن، چ لە هەولێر، چ لە سلێمانی، چ لە شار و شارۆچکانی دیکە، ئەمە وەی کردووە کە ڕەوشێکی ناسەقامگیری ئەمنی یانی لە ناوچەکە دروست ببیت، ئەوە جگە لەوەی کە کاریگەری لەسەر ڕەوشی ئابووریش هەر داناوە وەکو کە دکتۆر باسی کرد کە وڵاتێکی وەکو ئەمریکا ئەگەر کاریگەری ئەوی هەبی لەسەر ڕەوشی ئابووری و گرانبوونی مازۆت و بەنزین و هەموو ئەوانە لە باشووری کوردستانیش بە هەمان شێوە کاریگەری نەرێنی نێگەتیڤی داناوە لەسەر ژیان و گوزەرانی خەڵک، خەڵک بەڕاستی نیگەرانە لەو بۆردومانانەی کە هەر ڕۆژ دەکرێتە سەر خەڵکی سڤیل لە شار و شارۆچکانی کوردستان. بەلێ دکتۆر ئەز جارێکە din werim li gel te me got bi taybetî niha yek ji aliyê herî serekeyê şerî ku niha ev 19 rojin dewam dikin Dewletên Yekbûyên Amerîka û hikûmeta Donald Trump e. Niha kaxaza herî xurt ya ku di destê Trump de Trump bi israra ku vê şerê dewam bike çi ye di nava civaka Amerîkayê de û hem jî li cîhanê? Ew bixwe kaxaza herî wek gote pê amaje kir li cem Trump heta niha weke got bêje nemana. Ew çiya yekemîn ku li cem wî maye ino wê dibêje dibê ino ez ê vê metirsiya ku li ser ewlehiya Îsraîl û li ser ewlehiya Amerîka û berjewendiya Amerîka û dewletê Xelîc ez ê wêna bihêlînim ez ê bihêlim ku komareke nû komareke bêhtirê wêna min karê têkiliya pê re bike di warê siyasî di warê aborî de di Îranê de. Ji ber wilo jî banga wî sereke li vê dê dimînê dibê ew Îraneke ne bê yanî ne Îraneke ku metirsiya xwe li dewlet dora xwe bike Îraneke ku karibê min têkiliyê aborî pê re bide bistînê Îraneke ku demokrat bê ji miletê xwe yê hundirû re miletê hundirû nema zulm û zordestiyê yanî bibînê ji vê hikûmeta hayî em ê bêjin îdeolojî re. Yanî ev bangeha ya Trump gelek cara yanî pêşkêş dike û diaxivê ser. Yek ji wa axiftinê parastinayê na dibê wextê ku ketime şer de ji ber ku ez gihabûm wê astê ino Îran gihabû wê bango yanî banga ku karîbû Îra metirsîke atomî metirsîke Direkt li ser hundirûyê Amerîka bi xwe bike ne di warê bes aborî de di warê leşkerî bi xwe de jî ke. Vê ha dike weka yanî weka berbangekê ji xwe re di di pêşiya miletê Amerîkî de. Belê doktor doktor te bibore doktor. Doktor te gotineke pir girîng û bi taybetî me gotiye yanî yek ji pirsên herî serekeyên vê yekê dikin û ji roja destpêkê heta niha. Gelo bi rastî. Amerîka, Dewletên Yekbûyên Amerîka ev Îran ji bo xwe weke xeter didît. Ango em bêjin ji ber zexta Îsraîlê êdî mecbûr bû pîneyeke jê re bike û bi vî awayî êrîş bike. Li gorî te kîjan bû? Yani bi rastî Amerîka Îran ji bo xwe xeter didît ango em bêjin li ser daxwaza Îsraîlê hema beşdarî tiştekî wisa bû. Tê ev axiftin gelekî gelekî tê şirovekirin. Ev axiftin gelek hate şirovekirin heta di hundirê Amerîka de jî dibêjin dibê bi taybet yê Partiya Demokrat dibê Amerîka dibê Trump ketiye şerte ji bonî xatirê berjewendiya em Îsraîlî ne berjewendiya. Be ji bîr neke em Îsraîl wek dewlet wek ew ola wek hêz yanî îro tê xuyakirin dewlet yanî wîlayeta 51ê ji Amerîka re. Çi metirsî ser ewlehiya wê bê kirin dê xuyakirin metirsî û êrîş ser ewlehiya Amerîka bi xwe heye. Dibêjin yanî Trump didê xuyakirin li wextê ku êrîş ser Îsraîl bê kirin demeke êrîş ser berjewendî û mercewendiya Amerîka di hundirê Rojhilatî Navîn de heye. Ya di dua em Trump hertim dê xuyakirin dibê ez neketime şer de ji bonî xatirê Îsraîl weke dewlet. Ez ketime xanetê yanî pêşer de wek go inu fişara wêna ser berjewendiya Amerîka li heme derî bû. Îsraîl parçeke ji wê ji wê yanî berjewendiyê. Ya di dua hate dê xuya kirin inu ev hebûna vê dewleta ha ye îdeolojî ew edewat çê dikirin ew edewatê ha fişara wê bandora wêna li wa dewletê ku berjewendiya me pê re bû û dem qeza wîna Dewletê Xelîc û dewletê Rojhilatî Navîn timamî yanî Îsraîl parçeke ji wa dewletê ku Amerîka pê ve dê girêdan. Yanî Amerîka li xwe dimêzîne Trump lê dimêzînê in împeratorîk bû parçek ji Rojhilatî Navîn parçeke di berjewendiya wê de. Wextê ku ev parçe bê xirakirin ne dikeve sînorê Îsraîl tenê de dikeve sînorê dewleta timamî de. Eva ha gelek cara yanî Trump li gor li pêşiya Partiya Demokrat vêna dê dê xuya kirin û ev bûye nakokî di neqeba wî û Starmer de û neqeba wî Fransa û Macron wana de jî ke yanî gelek cara hineka da xuya kirin teban stratejîya Amerîkî ino tiştê ku hate serfkirin di vê şerê ha de dikarîbû bigihê wê asta xwe di giftigona de lê Trump didê xuya kirin gelek cara ku ino di giftigoyê de em gihane wê astê ino vegerandir jê tune bû yanî Îran Dem dixwest, demê de digot digihabû wê astê ku inu atim bam çekê sawarîxê ku karibê bigihê sînorê Amerîka. Eva ha dixê weke sûcek di warê leşkerî de, di warê siyasî de tevlî hev dike, divê digihê vê ata û wetayê de. Lê ez bawer dikim ne her du kincikê bawer dikim berjewendîka dikete ser na yanî guhertineke navdewletî di împeratoriya Amerîka bi xwe de çêdibe di dewleta kûr ya xewarîzmî Îro serdestî dewleta klasîkî Amerîkî dibe û ev şer parçek ji wî şerê heye dikeve wê nakokiya neqeba wî û Sînê û neqeba wî û Rûsya û şerê Ukrayna û nakokiyê neqeba wî Ewropa de. Ez bawer dikim Îran parçek ji vê guhertina hayî mezin a di cemîê Împeratoriya Amerîkî de. Belê. Heval Hîwa tu vê yekê çawa dinirxînî bi taybetî me got ya yanî qada Başûrê Kurdistanê jî weke bûye yek ji qadên şer yanî heman bêje rojane êrişek li ser xaka Başûrê Kurdistanê pêk tê hemwextî vê yekê stratejiya pêşeng rêveber û partiyên siyasî yên li Başûrê Kurdistanê em bêjin li hemberî vê yekê tu çawa dinirxînî? Belê min dizanîn ke berî ke şer li nêwanî Amerîka û Êran dirust bû, danûsand hebû. Yanî hendek şert û merzên Amerîka bo ew danûsandnane hebûn. Li dirawa yanî bêlayen bîn, yanî nebî dibe terefî ew şera, belam mixabin wekû wa anî ziman dibînîn rojane agirî ew cenge rûy li Herêmî Kurdistan dekat. Yanî heta êsta hîç kardanewêk لە لایەن هەرێمی کوردستان لە بەرامبەر کۆماری ئیسلامی ئێران نەبووە، بەڵام ئەو بە بەردەوامی بەردەوامی بۆردومانی هەولێر دەکا، سلێمانی دەکا، شار و شارۆچکەکانی کوردستان دەکا. بەڵام سیاسەتی فەرمی هەرێمی کوردستان و پارتە سیاسەکانی باشووری کوردستان ئەوەیە کە نەبن بە تەڕەفی ئەو شەڕە، نەبن بێلایەنی خۆیان بپارێزن، بەڵام ئەوە دەبینین ئەگەر بێلایەنیشن بەڵام هەر ڕۆژ شەڕەکە ڕوو لە هەرێمی کوردستان دەکات. بەلێ. Li gorî we stratejiya herî baş a ku divê bê meşandin çi ye? Heval Hîwa. Siyasetî here baş ew e ku tu bi rastî bêlayeniyê xwe bimînît. Yanî wekû terefî sêyem temaşeyî ew rewşe bikey, nebî be beşek lew şere. شەڕەکە بەڕاستی شەڕی هەژمونیکە، هەژمونیکی سیاسی لەسەر ئاستی جیهان، هەژمونی ئابووری، ململانێی ئابووری وەکو دکتۆر ئانی زمان لە نێوان چین و ئەمریکا، رووسیا و ئەمریکا، بەڵام لەوەشدا ئێمە لە هەر دەرفەتێک بتوانین سوود وەرگین وەکو کورد، وەکو ئەزموونی سیاسی خۆمان لەوەدا بەڕاستی ئێمە بتوانین کە بتوانین لەو جەنگەدا بێ دەستکەوت دەری نەچین چکە دەرکەوت ئێمە لە سە ساڵی ڕابردوو لە جەنگی جیهانی یەکەم جەنگی دووەمی جیهانی لە ڕوخانی بلۆکی سۆسیالستی هەردەم کە نەخشەی سیاسی ناوچەکە دەگۆڕدرا هەندێ لە میللەتان سوودیان لەو گۆڕانکاریانە دەبینی بەڵام ئێمەی کورد لە سەد ساڵی ڕابردوو نەمانتوانیوە سوود لەو گۆڕانکاریانە ببینین، لە ئێستادا دەرفەتێک بۆ کورد هاتۆتە پێش بتوانێت چۆن کەلک وەربگرێ لەو گۆڕانکاریانەی کە قسە و باس لەسەر ئەوە دەکرێت کە نەخشەی سیاسی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست دەگۆڕدرێ، لە گۆڕینی نەخشەی سیاسی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست کورد نابێ بێ دەستکەوت لێی دەرچیت. بە تەئکید لەبەرئەوەی دەزانین کوردی ئێستا کوردی سەد ساڵ بەرێ نییە، بۆیە دەبێ ئێمە خۆمان بۆ هەر گۆڕانکارییەک ئامادە بکەین، ئەوەش بەوە دەکرێ کە کورد یەکگرتوو بی لە چوارچێوەی سیاسەتێکی یەکگرتووی نیشتیمانی پشتیوانی لە یەکتر بکا. بەلێ دکتۆر وەکی هەڤال هێوا دبێژێ بە تایبەتی نەخشەیەکە نەخشەیەک بۆ ڕۆژهەڵاتە ناوین یا نو هەیە ئەم بێژین گوهرین و ڤەگوهرین هەنە li gorî we ev êrişa ku hatiye destpêkirin yek ji xala sereke ya guherîna vê nexşeyê ye yan jî pêkanîna vê nexşeyê ye. Berî vê naka ke ez dixwazim dîsa vegerime pirsa te yekemîn bê Trump di destpêka şer de çi got ji bonî vê nakokiyê ku dibêjin ew vê rexnê ku lê tê kirin û kete şer de ji bo Îsraîl. Trump dixîtin di axiftineke xwe de du cara dubare kiriye ev axiftina ha yek dibêje dibê Îran sedema wê bû ku 280 leşkerê Amerîkî di wextê xwe de di Îranê de hatine kuştin bi riya Hizbullah û ew yanî êrîş bûn dîrekt bûn ser ewlehiya Amerîka. Ya di dua dibêje dibê ew şerê ku di Iraqê de dihate kirin û Amerîka negiha armanceke baş û Iraq bi ser neket, sedema wê ne bi taybet Îran bû ev hikûmeta îdeolojî ku niha li ser hikûmet ser ser serê Îranê ye. Ya sisiya gelek cara da xuya kirin nû hevpeymanê ku bi Rûsya bi Sînê re tê kirin dixwaze weka hevpeymanekê komîte dikarê bêje Yanî cebhekê çê bike dijî berjewendiya Amerîkî di Rojhilatî Navîn timamî de û ev najikê nakeve wê yanî wê wetayê de ku em li vir bisekinin. Ya sisiya ge ev najikê da xuyakirin du car sê cara weke rexn bû li Tirkiya bi xwe jî dikir û karek hebû dihate kirin di navbera Îranê û Tirkiya wana de ji bonî anîke îslamî di navbera Şîa û Sunna de çê bikin ku dijê berjewendiya Amerîkî û dijê Îsraîl di heremê de û dijê hebûna Amerîka di Rojhilatê Navîn timamî de weke dewleteke ku dijê Îslamê bike. Ev timam dida xuyakirin Trump di axiftinê xwe de du car sê car. Em vegerin ser axif pirsa te yî niha. Ez bawer dikim Amerîka eva ha ev plan kiribû plana sisiya û guhertinek wê di Rojhilatê Navîn de çêbê di warê cografî de Lê di warê aborî de û di warê ekonomî de, di warê siyasî de guhertin tê kirin. Guhertin ji kê hatiye kirin û dîsa tê kirin. Di warê cografî de weke ku got plana ta dawî ye lê niha îro tê axiftin leşkerê Amerîkî ku dê kom dike li hundir wê dora Îranê Belkî ew plana yekê ya di dua plana yekê gerek komar bê guhertin plana di dua gereka Yanî komareke demokrat bê kirin ku ji hundirû wê komarê bi xwe têkiliyê me xweşik pê re bin. Ya sisiya plana sisiya ku gereke Îran bê bê parçekirin û ev miletê di hundirû de her kes kî ya federalîkê bisênê ya azadiyê bisênê. Ev plana di talî ew ya daxwaziya Îsraîl e. Îsraîl naxwaze ev hikûmet bimîne wek îdeolojî û wek hikûmet dixwaze ku Îran parçe bê de ti metirsiya xwe wek giranbûneke Îraneke xurt li ser Amerî Îsraîl tîcara çêneke. Lê guhartinê siyasî têne kirin. Yanî wextê ku hate ew lozing hate kirin beriya deh sala û dîsan ke dubare kir û Netanyahu got û Amerîka got û heta Pûtîn bi xwe jî got inu guhartinên ciyosiyasî di Rojhilatî Navînê tê kirin. Ew guhertin çi ne? Weke ku em dizanin, wek Iraq, Iraq Iraqeke Sunnî bû, Sedam Husên bû kirina Iraqeke Şîa. Sûriye Iraqeke Şîa bû, yanî Elewî bû, kirina îro Iraq êdî Sûriyeke Sinnî. Libnan berî niha bandora Hizbullahî Şîa li ser Îranê Libnan temam bû, îro bandora wan îna tê hilandin. Wekî dî gelek parçeyê dî di Rojhilatî Navîn de di warê siyasî de tê guhertin. Guhertina wextê ku em dibêjin guhertin ne bes me ma dikeve wê wetayê de guhertinê cografî sînor bêne guhertin. Sînor ya plana herî dawî ye ku tê guhertin. Wextê ku dewletê îstimar ketine Rojhilatî Navîn de piraniya wêne mîjoka xwe xistine hundirû de. Guhertinê siyasî xistine hundirû de, hikûmat ava kirin, sistêm ava kirin, piştî wêne re cografyat ava kirin. Îro Amerîka weke dewleteke împeratorîke zelhêz e. Împeratorîke niha di warê aborî de û ekonomî de xwe ferz dike ser dinyayê. Jê re gelekî pêwîst e ku guhertinê siyasî, îdeolojî yê ekonomî biguherê. Ev guhertin niha xweşik di Rojhilatî Navîn de tê guhertin. Di dimêzînê hemû bazirganiya dinyayê temam îro bi Amerîka ve tê girtin. Wextê ku Trump Ew tarîfa, ew daraib ser dinyayê zêde kirin, ev dikete wê wetayê de guhertin tê kirin. Îro Amerîka û heta Îsraîl pê re digihê vê armancê û gelek gavê xweşik divê divê li gor kêfa wana ye xweşik ji bo ji bo bi nisbê ji bo ji bo berjewendiya we xweşik avêtine û gihandine armancê xwe. Îro wextê ku dixwazin Îranê biguherînin, eyn Îraneke bê çilo Iraq guhertin, çilo Sûriya guhertin, dixwazin Îranekê dîsaneke wilo biguherin. Heger negihine wê wetayê û Îraneke hikûmeteke demokrat nehat weke ku ew bixwazin hikûmeteke li gor berjewendiya we be, wê çine wê plana sisiya Plana sisiya parçebûna Îranê. Yanî parçebûna Îranê ya ema dewleteke nenavendî û federal wê bê avakirin ya ema heta ku wextê ku nekinîşkê heke berjewendiya wê bixwazê bike belkî Îran jî bikine parçe. Lê ev plana herî dawî ya heta niha Trump pê nafikirê. Ya herî giring niha Trump bawer dikim ku bêhtirê wê na berjewendiya xwe yê ekonomî û ya dinyayê ya aborî serrast bike negihê ku bigihê yanî giranbûna naftê di dinyayê de negihê weta 150 dolarî heta 200 dolarî ewa ha îdanekê karê yanî ezimeke ekonomî di dinyayê de pêr bînî. Guhertin têne kirin lê guhertin heta niha di warê ciyosiyasî de ne. Belê. Heval Hêwa te jî di nava axaftinên xwe de eynen qala van guhertinan kirin. Em wisa bêjin wê demê. Niha di nava guhertinên ku plan û nexşeyên ku têne xetkirin û guhertinên ku çê dibin de Rewşa Başûrê Kurdistanê û bi taybet ya Îraqê bi çi awayî ye? هەوڵ دەدرێت کە دەوڵەتی عێراق لە ڕێی ئەو گروپانەی کە نزیکن لە ئێران کە ئێران کۆنترۆڵی وان دە دەستی ئێرانێدایە ببیتە بەشێک لەو شەڕە بەڵام تا ئێستا سیاسەتی فەرمی عێراق ئەوەی دوێنێش کۆبوونەوەی جڤینی وەزیران و بەرپرسی باڵای ئەمنی لە عێراق ئەوە بوو کە ئەوان پرۆتستۆی ئەوە دەکەن کە نابێت لە عێراق هێرشی سەر بنکەی دیبلۆماسی وڵاتان بکرێ بە تایبەتیش هی ئەمریکا. سیاسەتی فەرمی عێراق تا ئێستا ئەوەیە، بەڵام ئەوە بە مانای ئەوە نییە کە لە عێراقیشدا ئەو شەڕە پرۆکسی شەڕی پرۆکسی شەڕی بە وەکالەت جێبەجێ نەکرێ. ئەوەی ئێستا دەکرێت لە بۆردومانی هەرێمی کوردستان زێدەتر ئەو گروپانەن کە لە ناو عێراقەوە هەرێمی کوردستان بە ئامانج دەگرن نە لە ئێرانەوە بۆردومانی ئێرە دەکرێت واتە هەوڵەک هەیە کە دەیانەوێت هەم علاقاتی بینی هەرێمی کوردستان و بەغدا تێک بدەن هەم بەغدا و هەرێمی کوردستان ببن بە بەشێک لەو شەڕی کە لەگەر ئێران هەیە و ئێرانیش بە فەرمی داوای کرد داوای لە دۆستەکانی خۆی کرد لە حەشدی شەعبی لە حوسیەکان لە حەماس لە حزبوڵڵا کە بەڕاستی بچنە پشتیوانی ئێران لەو شەڕەدا بەڵام تا ئێستاش direct هیچ هێزێک نەچووە جگە لە حزبوڵڵا بینیمان کە بەشێک بووە لە لوبناان لەو شەڕە لەگەر لوبناان بەڵام لە عێراقدا هەوڵ دەدرێت کە عێراق دوور بیت لەو شەڕە هەم سیاسەتی فەرمی عێراق هەم سیاسەتی فەرمی هەرێمی کوردستان لە مابەینی هەرێمی کوردستان و عێراقیش پرسگرێک زۆرن بە تایبەتیش پرسگرێکی نەوت و ئەوانە، بەڵام دوێنێ هەوڵدرا لە کۆبوونەوەیەکی پەرلەمانی عێراقی چەند بڕیارێک دەرکرا بۆ ئەوەی ئەو کێشانەی بەینی هەرێم و هەرێمی کوردستان و عێراق بەڕاستی نەهێڵدرێن بۆ ئەوەی. ئاگری ئەو شەڕە بەر هەرێمی کوردستان و عێراق نەکەویت. Bel. Heval Hîwa, beriya ku ez biçim gel Doktor Hemaz vê yekê jî ji te pirs bikim. Niha te jî behsanekî metirsiyan kir ku her du alî gelek hewl didin ku Îraq û Herêma Kurdistanê bînin pêşberî hevdu. Gelo metirsiya vê yekê heye? Em bêjin di nava demên pêş de ev bûyerên ku diqewimin ev her du alî bên pêşberî hevdu. Ji ber ku hişyariyên vê yekê dihatin dayîn. Şer بە دڵنیایی شەڕ بۆچی دروست دەبی؟ شەڕ لە لە کاتی بوونی ناکۆکی سیاسی لە غیابی حەلی سلمی بۆ ناکۆکیەکان پەنا بۆ شەڕ دەبدرێ. ناکۆکی سیاسی لە بەینی بەغدا و هەرێمی کوردستان زۆرن. ناکۆکی دەستووری لە بەینی هەرێمی کوردستان و بەغدا زۆرن. کێشەی مالی و ئیقتسادی و حقوقی مووچەی خەڵکی کوردستان هەیە. لە عێراقدا بتەنێ دەسەڵاتەکی یەکگرتوو نییە، چەندین گروپ و میلیشیا هەن، یعنی دەسەڵاتی کوڵ، دەسەڵاتی پرۆکسی، دەسەڵاتی سێبەر کە بەڕاستی لەلایەن دەوڵەتانەوە ئاڕاستە دەکرێت، بە تایبەتیش ڕۆڵی وان خراپ هەیە لە وڵاتانی وەکو ئێران و تورکیا لە ناو ئێرە کە هەمیشە هەوڵ دەدەن ناکۆکی لە نێوان بەغدا و هەرێمی کوردستان دروست ببیت ئەوانە بەڕاستی دەوری وان تەسیری وان هەیە بۆیە ئەگەر لە نێوانی بەغدا و هەولێر کێشەکان لە ڕێی گفتوگۆ و دانوسان چارەسەر نەکرێ بەڵێ پێشبینی دەکرێ هەر ڕۆژ ئەو ئەو کێشەیە بتەقێتەوە ناکۆچەکان بە ئاڕاستەی شەڕ و ئەوە بڕات. Belê. Doktor vê carê ez wê yekê ji te pirs bikim. Niha di nava rojên derbasbûyî de di nava gotinên xwe de gelek caran Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump hema bêje raste rast ji welatên Ewropayê alîkarî xwest heta ji hevalbendên xwe yanî baweke eşkere got divê êdî hûn dest pê bikin hûn li benda çi ne? Gelo ev peyamên alîkarîxwestina Donald Trump yên ji bo hevalbendên wî mirov divê çawa şîrove bike? Amerîka êdî lewaz dibe? Na, daxwestina wî na ne di warê lawaziyê de ye. Daxwestina wî na didê xuyakirin û gero evê hevpeymanên min re di şer de di warê siyasî de piştgirtiya me dikin ya na. Amerîka dewleteke gelekî xurt e di warê leşkerî de, di warê aborî de. Ne ku di şerekî weke ya Îranê de wê karibê Yanî lawaz bibe yanî wela mehtêcî Brîtanya bê ya Fransa bê. Ez baha di wext di warê xwe de wextê ku şer yanî alîkariya xwe leşkerî ji Ukrayna re kêm kir weke namekê bû di berî ku bibe nameka leşkerî bi nameka siyasî bû ji va dewletê hare û gereke yanî warê aştiyê di neqeba Ukrayna û Rûsya de Ji aliyê Ewropiya bi xwe ve jî çêbê. Ji ber ku wextê ku dikete hilpejartina de berî werê her tim ji ke dida xuyakirin digot in wextê ku ez bibime serok di dema heyvekê û di dûa de ez ê bihêlim aştî di neqeba Ukrayna û Rûsya de çêbê. Wextê ku negiha wê atayê di meyzênê ku sûcek ji wa sûcê wê na in û dewletê Ewropî naxwazin. Dewletê Ewropî xwe kêm nakin ji Rûsya re. Trump xwest vê fişarê berdê ser wan e. Niha dixwaze bidê xuyakirin. Ino wextê ku hûn min piştgirtiya we nekir, gerek niha va hûn jî piştgiriya min nakin. Wextê ku ji wa dixwazê, weke dixwazê namekê ji wa bidê xuyakirin, ino vaya min dizanîbû hûn çi karî dikin, yanî hûn karê we ne gul karê berjewendî ke em ê bêjin dewletê NATO ne ya dewletê em ê hevpeyman pev re di avakirineke nû de, avakirineke pêşerojeke nû di dinyayê de tê avakirin, pêş yanî têkiliyê aborî berî têkiliyê leşkerî bin. Tu dimezêne du car sê cara heta niha weke tehdîda didê heta NATO ji ke ku belkî NATO ji ke bê hêrvandin ev NATO ji bo çi ya? Yanî ew bi xwe dixwaze me bidê xuyakirin ino Ewropî wextê ku piştgirtiya em nakin di warê leşkerî de ve di warê aborî de ji ke îro aboriya dinyayê mesela nefta dinyayê teqrîben 20 sedî dikeve metirsîkê de hûn wê jî karî kar naynin. Ê demeke ku inu hûn yanî nakevine wê wetayê de ku inu têkiliyê me hêvpeymaniyê me pavre ne bes di warê NATO de ye di warê aborî de jî ke. Ez ne di wê baweriyê de me inu Trump ew dikaribê Amerîka temam inu mehtêca ew mehtêcê Ewropa ye di warê leşkerî de ya di warê warê aborî de weke ku em dizanin Amerîka di hundirê Iraqê de teqrîben du trîlyon dolar xisirî. Di wextê korona de sala korona 7 trilyon dolar xisirî. Niha tiştê gotê xwendin axiftina wa re û stratejî wa gotine xuya kirin. Heger şer berdewam kê bi heyva jî kê. Dibêjin dibe gelekî gelekî nagihê du trîlyon dolar. Ev ha bandora xwe li ekonomîka Amerîka nake, ekonomîka îro digihê nêzîkê 27 trîlyon dolar. Rast e gelekî deyndar e lê deyndarê ya Amerîka di emrê xwe timamî de daymen deyndar e. Bes ev daxwaziya wê na. Ji va dewletê ha re da bikeve wê wetayê de inu em hê ew dewletê hevpeyman in pevre bê çilo em di nêto de pevre ne îro di warê aborî û yanî piştgirtiya xwe yî aborî de jike ji bonî weke alîkariya aboriya dinyayê timamî jike em pevre kar dikin. Yanî dixwazin li vê dê axiftin bi xwe jike dikeve wê wetayê de weke namekê ji Rûsya re û ji Sînê re ji xwe re bişînî. Ino heye ev dewletê hevpeyman em pevre ne. Wextê ku sibe nakokî neqeba min û Sînê de Rûsya de zê bin îdê eyden em û Ewropiya hê pevre ne. Eva ev nakokî yanî ev nearêniya hayê ku ji cem Ewropiya derket û bi taybet ji cem Brîtanya û Fransa derket. Digihê wê wetayê weke fişarekê ye ji Trump re, bi taybet ne ji Amerîka re, ji rêveberiya Trump re ye. Ino wextê ku te tarîfat ser me zêde kirin, wextê ku te piştgirtiya me nekir di warê NATO de, wextê te êrîş li ser Greenlanda kir dijê Danîmark, Ava ha dikeve wê wetayê de niha ve ji wextê diketiye vê ew astê de dihatiye daxwaziya dike ez bawer dikim weke fişareke ye ew dikarê bêje na me na dijê wa karê ku Trump dihate kirin. Belê. Û wextê ku tarîfat zêde kirin ser Ewropiya ez bawer dikim Ewropî bêhtirê wê na ne di warekî siyasî îdeolojî de kar dikin di warekî weke nameka Dijê namê Trump dêjê rêveberiya Trump bi xwe ye. Yanî ez teban nadine xuyakirin lê di warê şorekirinê de tê xuyakirin. Doktor her di heman bibûre doktor. Doktor her di heman çarçoveyê de bi taybetî şerê Rûsya êrişa Rûsyaya li ser Ukraynê çi qasî bandor li vê yekê kir? Pirsa te kak dîsa dubare Min got te janî ziman ku weke welatên Ewropayê jê dixwazin êdî weke nameyekê bidin dewletên Yekbûyên Amerîkayê dema ku pêwîst bû te alîkariya me nekir. Mirov vê yekê mînaka wê dikare weke Ukraynayê bide? Heka sê gihiştibim pirsê de ew bi xwe bandora xwe gelekî kir heta Zelenskî û Ewropî û timama da xuya kirin û ev şerê ku di Îranê yê Amerîka ku vekir yanî bandora xwe kir ku hin yanî Rûsya gelek erdê jî bisînî. Belê. Û heta hat axiftin ji ke ino peymanek di neqeba Rûsya di neqeba Pûtîn û Trump xwe de heye ino ewîna alîkariya xwe alîkariya xwe yê leşkerî ji Ukrayna re dî zêde kêm kir Belê. bi bi şer bi mercekî ku Pûtîn ji ke piştgirtiya xwe ji Îranê re dî nedê xuya kirin ne di warê siyasî de ne di warê leşkerî de ji ber wê ji ke Pûtîn deh û îro dîsa dubare kir ev cara di dwa ye dibêje dibê axiftin tê kirin ino ez alîkariya Îranê dikim di warê Istixbarata de di warê çek de ev niha tiştekî ne rast e. Ez alîkarî nekim. Ev name ji Trump re ye. Ino me alîkarî nekiriye ji Îranê re bê çilo te jî alîkariya xwe ji Ukrayna re kir. Ez in Ewropî ji xwe ji ser vê aciz in. Belê, belê. Ew piştgirtiya ku te ji Ewropa re dikir, ji Ukrayna re dikir, heme kêm kiriye te xiste êdî Îranê de. Ev şerê Îranê niha ne demayê bû madam şerê Ukrayna li ber çava bû. Belê doktor ji xwe hema pirsa min te baş fêm kiriye û bersiva wê jî bar dikim me hemûyan jî girt bersiva wê te da. Heval Hîwa tu vê yekê çawa dibînî bi taybetî ev peyamên ku ji aliyê Amerîkayê ve tên dayîn gelo tu vê yekê weko kêmaniyekî ango tu tu ji wê yekê de wisa difikirî ku Amerîka dixwaze di şer de ne bi tenê be mijara wê ne aliya aborî yan ku em bijin bandora leşkerî ya ku lê dibe ye. Tu vê yekê çawa dixwînî? بەڵێ چاوەڕوانی ئەمریکا لە دۆستەکانی زێدەتر بوو. مە دیتمان لەو دیدارەی کە لەگەڵ ڕاوێژکاری ئەڵمانیا گلەیی وی هەر لە ئیسپانیا هەبوو، لە بریتانیا هەبوو، بە تایبەتی لێدوانی ترامپ هەبوو بەرامبەر بریتانیا، گوتی بریتانیای ئێستا نە بریتانیای ئی 100 ساڵ بەرێیە، 100 ساڵ بەرێ بریتانیا دۆست و هاوپەیمانی گرنگی ئەمریکا بووە، ئێستا ئەو نایەوێت بێتە پێش. لە ئێستادا داوای کرد کە هەموو هێزەکانی ناتۆ، هێزەکانی تر، وڵاتانی تر، تەنانەت چینیش بهێت بەیەکڕەوە بەیەکەوە ئەمنیەتی هورمز، کەنداوی هورمز بپارێزن بۆی کە ئەمنیەتی وزە، ڕۆیشتنی نەوت لەو سنوورانە بتوانن هەموویان لە بەرژەوەندی ئەوانە کە بتوانن سەتا بیستی نەوتی هەر هەموو جیهان لە ڕێگای کەنداوی عەڕەبیەوە بە مزیقی هورمزدا دەڕوا لە ئێستادا ئەو ئەو ڕێڕەوە. ڕێڕەوی کەشتی وزەیە لە بەردەم هەڕەشەی بەردەوامی بۆردومانی ئێرانیەکانە بە تایبەتی ئیرۆ لە ئیرۆوە هێرش و پەلامار بۆ سەرچاوەی وزە بۆ نەوت لە قەتەر لە ئیماڕات لە سعودیا زێتەتر بووە ئێران هەڕەشەی ئەوە دەکات کە دەیەوێت ژێرخانی وزە لە وڵاتانی خەرێجی تێک بدات بۆیە چاوی لەوە دەکرد بۆ پاراستنی ئەمنی تاقە ئەمنی تاقە وڵاتانی دۆست و هاوپەیمانی وی لە ناتۆ لە وڵاتانی عەڕەبی لە سین لە کۆریا بێن هاوکاری وی بکەن بەڵام هەتا ئێستا بەرسڤەکی ئەرێنی لەو وڵاتانە وەرنەگرت و بگرە ئێران ئەوە ئەمریکا و ئیسرائیل لەو شەڕەدا تەنها مان تەنانەت ئەو وڵاتانەی کە ئێستا بوونەتە ئامانجی بۆردومانەکانی ئێرانیش وڵاتانی عەڕەبی ئەوانیش تا ئێستا بەڵکو کەوتوونەتە مەوقفی دیفاعی نەک مەوقفی هجومی. بەلی هەر di heman çarçovê de niha eger ku em bêjin bi vî awayî dewam bike û Ewropa ango em bêjin welatên hevpeymanên Amerîkayê nêzîk nebe heval hîwa. Gelo di dema pêş de bi taybetî di ser NATOyê re dibe ku Amerîka dersekê bide van welatan? Ango em bêjin êdî Bi dilniyayî. Belê. ئێمە دەزانین لە نێو ئیتیفاقی ناتۆ بەندێک هەیە کە پێی دەڵێ دیفاعی موشتەڕەک، هەر وڵاتێکی ناتۆ کە دەکەویتە ناو شەڕ وەزیفەی هەموو ئەندامانی ناتۆیە بکەونە دیفاع لەو وڵاتەدا و ئەزموونی پێشتریش لە شەڕی ئۆکرانیا رووسیا هەبوو یعنی هەمویان کە پشتیوانیان لە ئۆکرانیا کرد کە ئەندامی ناتۆش نەبوو کە دەیویست ببی بە ئەندامی ناتۆ بۆیە بەڕاستی لە ئەمنی ئەمنی مشتەرەک یعنی گلەی ڕەخنەی ئەمریکا لە جێی خۆیتی لە وڵاتانەکە وەکو ئەندامی ناتۆنا کە نەهاتن هاریکاری هەڤال هیوا ئەمریکا بکەن لەوەدا. هەڤال هیوا niha welatên Yekîtiya Ewropayê jî dibêjin, endamên NATOyê jî dibêjin. Niha tişta ku boy ne êrişek li ser welatên NATOyê pêk hatiye. Li gorî xala pêncemîn ya bendên hevpeymaniya NATOyê dibêje, Eger welatek êrişê endamekê NATOyê bike, wê demê welatên din yên endamên NATOyê hemû neçar in ku piştevaniya wî welatî bikin. Ê di halê hazir de. Belê, belam êsta. Belê, belê. Belam niha welatekî nêw NATO ke hêzî yekemî serbazî NATOşe li nav ceng e. Belê. Li nav ceng e û tebrîrê wîş heye. Ew dibêjî bi tenê ne emin û asayîşî min wekû Amerîka û دۆستەکی من وەکو ئیسرائیل کە ئێستا لە خەتەرە، بگرە ئەمن و ئاسایشی تاقە کە کاریگەری لەسەر ناسەقامگیری وزەی تەواوی جیهان هەیە لە خەتەرە، وەرن هون ڕێڕەوی ئاوی بپارێزن بۆی کە ئێران هەڕەشە نەکات لەسەر وزەکە، بەڵام هیچ بەرسڤەکی ئەرێنی نەبوو لەلایەن وڵاتانی یەکێتی ئەوروپا بۆ ئەم پرسە. بەل jixwe her heta wisa jî got heval hêwa weke te anî ziman got êdî ev şerekî wekû yê NATOyê ye. Yanî got divê NATO bi awayekî giştî beşdar bibe. Lê weke we jî anî ziman welatên NATOyê qet xwe nedan ber. Doktor ez vê carî wisa vê yekê ji te pirs bikim niha di nava gotinê xwe de jî te got Ewropa jî dibêje Amerîka me dît gelek êrîş li ser me pêk hatin me tu li kêleka xwe nedîtî. Te got ev ne şereke li dijî NATOyê ye, te got ev ne êrişeke li ser NATOyê ye û te her tim xwe da aliyekê û Ukrayna jî yek ji mînaka vê ye. Gelo di nava rewşa heyî de halê hazir eger ku em bêjin tengava Hurmizê ye ku di aliyê aboriyê de 20% petrola cîhanê tê re derbas dibe, bikeve destê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê de, vê carê wê hevsengî çawa bên guhertin? Ew xwe Trump vêna gelekî li ber çava distênê û ez bawer dikim ew komkirina leşkerê xwe û du cara sê cara axiftiye ji kê ser Hurmuz û ewlehiyê zî diximê de. Belkî yek ji armancê wî ne ew Hurmuz timamî bixê bin destê xwe de heta wextê ku soba peymana û têkiliya bi Îranê re bike ev yek ji wa xalê bê û Hurmuz wê nema di destê Îranê de bê. Wê gereke di bin bandora Amerîkî de bê, çi di warê leşkerî de bê, çi di warê ewlehî de bê û çi di warê bazirganî bê ew serdestiyê bê. Ez ev yek ji wa xalê gelekî giring e, ez bawer dikim wextê ku leşkerê xwe kom dike ji bo nê vê armancê ye. Hingî hingî ez bawer dê xuya kirin in Ewropî ji kewê bikevine bin bandora Amerîkî de hingî fişara Amerîkî ya wê gelekî ser Ewropiya timamî ne ser Ewropiya ez bawer dikim bazirganiya dinyayê timamî bînî. Trump îro. Tiyarekî mesela stratejîke nû di rojhilatê ne di dinyayê timamî de derdixê. Ew bi xwe tiyar ne ji wî naya. Ez bawer dikim Trump yek ji serokê wê naya. Lê împaratoriya Amerîkî ser bingeheke aborî di dinyayê de bi bandora wê ne ser aboriya dinyayê bê avakirin. Heger hevpeymanê NATO binekî lawaz bibe ew bi xwe li çavê xwe digerê hevpeyman na ekonomî di dinyayê de ava ke. Heta dûr nabînim ji kê ku siba nêzîkbûna niqaba wê li Sînê de çêbe. Di vê de de Hormuz wê çi rolê leyzê? Karê Îranê ke fişara xwe ekonomî berdê ser Sînê jî yê got nêzîkê 40 persentî ji ekonomîka ew ji nefta Sînê dûr e diçê û yê dinyayê timamî ji kê dûr e diçê. Bandora Hurmuz îro yek bo yek ji xalê gelekî giring di vî şerê hana de di ne bes di vê kêlîkê de di pêşeroja bazirganiya neft û xazê de di dinyayê timamî de. Trump ez bawer dikim wextê ku bigihê ve hevpeymana jî ez dûr nabînim ku ev yek ji wa xalê gelekî giring bê. Gol pêşiya Îranê deyne, pêşeroja Îranê in Hurmuz nema kes destê xwe deyne ser wê leşkerê Amerîkî bandorayê bikin. Ewropî divê na xweşik dizanin bes nakeve wê wetayê ku fişara wa bigihê fişara Amerîka bigihê ser Ewropiya û bêje bê ne NATO ketiye vî şerî de ez şer dema îcar NATO ye deh xuya kir wextê Zelensky çû Brîtanya Stênber ew pê rûnişt û serokê NATO bi xwe jî pê re bû dema ke got NATO Xwe nabînê di parçek ji vê şerê ha ji ber wê serokê NATO bi Zelensky re rûniştibû ne bi Trump re axi neaxiftiye û heta evaha di diwarekî siyasî dî jikê dihemî jikê îro NATO timam jikê dibêjin dibê û wextê ku bazirganî bikevê belkî em arîkarî bikeyn weke ewlehîke bazirganiyê ne ew arîkarîke ji şer de Piştgirtiya Amerîka bike tê de heye şerê Ukrayna ne yê Îranê ye. Belê. Heval Hîwa hema ez pirsa dawiyê ji te bikim niha di nava rewşa heyî de bi awayeke giştî dema ku em lê temaşe dikin. Gelo dîplomasî ema êdî ji holê rabûye ango em bêjin niha ne di asta wê yekê de ye ku dîplomasî kar û xebatê bike? Belê ewê êsta heye şikistî hewla dîplomasîyekane. هیچ بوارێک بۆ هەوڵی دبلۆماسی نەماوە، ئەوە داخویانی ئێرانیەکان وەسا دبێژیت و ئەمریکاش وەسا دبێژیت، بە تایبەتیش کە دوای ئەوەی کە ئەمریکا هەموو سەرکردە یەکەمەکانی ئێرانی بە ئامانج کرد، ئێستا هەوڵەکان زێدەتر بۆ یەکلاکردنەوەی پرسەکەن لە ڕێگای شەڕ، یانی هەوڵی دبلۆماسی احتیمالێکی پڕ لاوازە پڕ لاوازە بەڵام بەو مانایە نیە هەر نەبی نەبی هەوڵ هەیە دوونێ ئەمریکا بە دەبێژیت ئێران پەیوەندی کردووە بە نوێنەری ترامپ ئێران دەڵێ نەخێر من هیچ پەیوەندیم نەکردووە هیچ هەوڵی تەڕەفی سێمیش نییە هەوڵێک بەری هەبوو بەری هەفتەکی چەند وڵات هەشت وڵات لە نێوان تورکیا بوو بۆی شەڕەکە ڕاگرن، بەڵام هیچ بەرسڤەکی ئەرێنی نە لە لەلایەن ئەمریکا نە لە لایەن ئێران بۆ ئەو هەوڵە نەبوو، بۆیە لە ئێستا زێدەتر بۆ تەسعیدی شەڕ دەچیت، بە تایبەتی ئەمڕۆ دەبینین یانی شەڕەکە زێدەتر گەرمتر دەبیت و پشتی کوشتنی لاریجانی و ئەوانە یانی هەوڵەکان زێدەتر بە یەکلاکردنەوەی لە ڕێگەی شەڕ دەبیت. بەلێ لگەل ما ئامادە بۆ هیوا سەید سەلیم ئەندامی مەکتەبا سیاسی یا پارتیا کەدکارên کوردستانê ji bo beşdarbûna min gelek spasiya we dikîn heval Hîwa her hebî. Spas zor spas. Belê her wiha li gel me bû Doktor Mehmûd Ebas nivîskar û lêkolînerê siyasî li Teksas li Amerîkayê bû. Mêvanê me Doktor em jî cejna te Newrozê ji niha de pîroz dikin û dibêjin ji bo beşdarbûna te jî gelek gelek spas. Her hebî. Spas dikim bên xêr xweşiyê de. Berê bînerên hêja di saeta destpêkê ya bernameya xwe ya rojev de me hewl da ku ev rewşa şer a li Rojhilata Navîn û bandora wê ya li ser cîhanê bi bînerên hêja re parve bikin. Em niha navbereke kin bidinê di serê saetê de em ê careke din li gel hev.